Yanî we dest bi 14 û em vî karî radibin. Hûn çi dikin? Em ewe jî em çûn ewe jî cem ehlê men Efrînê Şehba hatin yanî em ne kêfxweş bûn û vî van zirûfa dihatin vê de lê em kêfxweş in em giş Kurd in em yek in bi hev re em dixwazin zarokê me rojê wan xweştir bin ji ê me em nikarin doh vegerîn û xweştir bikin lê em karin îro em giş yek bin em sibe xweştir bikin ji xwe re jî û zarokê xwe re jî re. Ez mamoste Nûra me ji Bexçe Perperî berdesta me mamoste Şevîn û hevalê min giş kadir min re ne. Ez spasiya her kesê ku Çend kes in hûn yên di vê projeyê de cihê xwe digirin? 20 kes in em vî karî dikin bi hev re. Em her rojê derkem xwarinê germ didozîn medarisa, camiyan, medarisa. Em neşatata zarokan çê dikin. Em Wek çi neşatatan hûn çê dikin? Em neşatatê terfîhî henin. Em wek bêjin tiştekî bi wan lîstokekê bi wan dilîzin. Em gato esîr wan diweziînin. Em gula diweziînin. Em dixwazin zarokê me giş wek van gula xweşik bin û rojên wan jî xweştir bin ji ê me. Zarok li vê de ne kehrebe heye ne yanî lîstok ne kes ne li wan bilîzin. Em tên dixwazin cewê wan bixeyrînin. Em dixwazin çilo zirûfê me heta lew ne xweş bijî em ê xweş bikin bi hev re. Em naxwazin zarokê me hew şaria bin û gemar bin çi bin dixwazin giş bi hev re zarokê xwe giş xweş bikin, xweşik bikin û wan xwendina wan miqate bin. Em dixwazin zarokê me xwendina xwe miqate bin.